Li ev demê baş temaşevanên Rûdawê em ê di wê înfografîkê de behsa xercî û dahatên partiyên siyasî ji bo hilbijartinan bikin. Hikûmeta Tirkiyê diyar e bûdceyeke diyarîkirî di bin navê hevkariya xezîneya dewletê dide hin partiyên siyasî. Şertê wergirtin em beriya biçîne ser şertan du jêderên alîkariyan hene ji bo wan partan ew jî alîkariyên xezîneya dewletê her wiha alîkariyên ku weke xwebexiş kesayetî diden wan partiyên siyasî û alîgirên wan partiyan in. Mercê mercê mifa wergirtin ji wan alîkariyan ew e ku weke partî weke qewareyeke serbixwe beşdarî hilbijartinan bibe. Bo nimûne AK Partî, CHP, MHP û HDP niha digel du partiyên din yên Kurdî Hudapar û Hakpar weke qewareyeke serbixwe weke partiyên serbixwe beşdarî hilbijartinan dibin. Ew partiyên ku beşdar bûne dibe yanî merca wergirtina wan jî ew e ku dibe herî kêm 3% dengan bi dest xistibe di hilbijartinên berê de wate yên parlamentoya 2011 de beşdarî kiribin û 3% zêdetirî dengan bi dest xistibin. Lê Partiya Demokratîk a Gelan HDP ku di hilbijartina 2011 de di bin navê BDP de beşdar bû û weke kesayetî kandîdên xwe rê kirine parlamentoyê, di wê hilbijartinê de tu alîkariyekî di xezîneya dewletê de bi dest naxe, her çendî ku 2011 6.57% dengan jî bi dest xist. Ew partiyên ku wê sala 2015an ji xezîneya dewletê mifa werbigirin her yek ji partiyên AK Partî, CHP û MHP ne. HDP nikare tu alîkariyekî werbigire ji ber ku me wekî got hilbijartinên 2011 de BDP weke kesayetî endamên xwe rêkirine parlamentoyê. AK Partî 297 milyon lîreyên Tirkî weke Dahatê wê ji xezîneya dewletê wergirtin 155 milyon lîre. CHP li xezîneya dewletê mifa wergirtiye, MHP jî 78 milyon lîre wergirtine. Ew budceya wan partiyan in ku bo sala 2015 ji wan re hatine terxankirin. Bo sala 2014 di xerciyên partiyan de hilbijartinên şarederiyan de li gorî gotina wan partiyan xerciya her yek ji wan di hilbijartinên 2014 ku yên şarederiyan bûn AKP 42 milyon lîre xerc kirine, CHP 45.8 milyon lîre, MHP 25.8 milyon lîre û BDP jî 10.5 milyon lîre Pare di hilbijartinên 2014 ên şarederiyan de xerc kirin. Ew bûn înfografîka me li ser xercî û dahatên partiyên siyasî yên beşdar di hilbijartinên parlamentoya Tirkiyê de. Her şer bin.